Ev dîmenên civata geliya Nahya Sinûnê ser bi qeza şengalê ve û dukana hewlatiyekê sivîl ku têda pêdawîstiyên qutabxanan firotin û her wekû berkeftiyên vê êrişa esmanî bû ser evan her du cihan dene diyarkirin ku firokên Tirkiya ew kirîne armanc bi mebesta hebûna gerîlayên PKK. Ew dibêjin em hewlatiyên sivîl bûyn û çi gerêdana me bi Parta Kirêkarên Kurdistanê ve nebûye û beşekê evan berkeftiyan heta nûke ji ber birînên xwe dinalin û berdewam çareseriyê werdigrin. Wala birînê laşê min heta niha hî dondîq cam lê laşê min de mayîne. Wala min xwe me însanekî PKK nedît. Heka însanekî PKK hebe heka em bin yanî heka şikira me re bê me êzdiya re bê xemnîn e ji ber êdika li wir de hatîne kuştin êzdî bûn. Wala daxwaziyê min ew in vê qesfa teyarê bisekînin yanî van kesê sivîl tiştek nekiriye dibêjin terorîst li wê derê deyne terorîstek me nedîtî heta niha. Salah zarokekê temen 12 salî bû wekû babê wî bo dengê Amerîka diyar kirî ku kurê wî çi guneha xwe nebûye û ew li ber dukana pêdawîstiyên xwandinê bû lê hate kuştin û bê hîç tawanek hebîtin. Ev Selahî dikanê de ew Selah Alî kurê minî mezne û Selah ê kiçik e. Ew li mehela xwe man ez çûme dewama xwe. تقریبا ساعت نزاب خودی چند و 11 و نیو بو تلفونک ما هات گو بنایا مجلس بلدی آب دکانه و گو قصف لی چه و گو تیار علی ده تالی غراد و دردی خستن دیتنی البن غراد امر خودی کرو جوی آگریو و دخانه شود فتسی و کرکه ما کچک بو بهار بو کا کنه یک جید مدمزن با کرتے و کوی ازبر نکدواما کرکه کی کچک بو نه تعدل یکی کرو نه تشتک نزانی گنها. Berpirsê Meclisa Geliya Nahya Sinûnê dibêje ew balekê medenî ne û berdewam xelkê medenî seredana wan dike. Ev ca bi çi mebestek firokên Tirkiya ev cihe kiriye armanc. Meclis kar û xebatekî gelê dameşandin ê medenî dameşandin yanî wek lijneka aşayirî bû sistemekî daxilî êka kar û xizmetê millet dameşandin mixabin em yanî milletekî medenî hedef digirê. Em rexnên mestir hikûmeta Iraqê dikin heke nikarê siyada xwe biparêze, nikarê axa xwe biparêze, nikarê şabê xwe biparêze. Êrişa vê dawiyê ya firokên Tirkiya bû ser Nahya Sinûnê ser bi qeza şengalê ve têda neh kes hatine birîndarkirin û 2 kes hatin kuştin. Wezareta Bergîriya Tirkiya ragihandinekê da diyar kirbû ku ewan balê nêzîkî PKK kirîne armanc û xelkê berkeftî vê çendê berova jî ilqelem den. Kawa Emer Dengê Emerîka, qeza Şengalê.